بله تماشاوران هجاج بنا کم و مجاری باوی کی برفرهتر نقاش بکنم برای خوابدن جم میوان خو هفسروکا پیده پروین یوسف ولگل محاضر به برز پروین دما خوش به یعنی مجارین گو هری زده ون لگل دستلاداری شامه گوتوبیش بکن و چه مجار بن؟ شخوا دیسا جارێ کە دی سبها بخێر وەک وەتا دیارکردن 26 نیسانê konferansê yekîtî wê krîziya Kurd hatin derxistin şixwa çarçobeya ku em her seretara Şamê hal bû diyar bû bi taybet belgeya ku em bê hemû aliyên siyasî aliyên Kurdî Kurdistanê de di wê belgeyê de ji bo aliyê niştimanî reng û bêjin şiklê îşarê vebirina hatê Sûriye Kurdan çıkmasın me Kurda diyarkirî tevîd alî li tewa Kurda hebûnan Kurd zimanê Kurdî em bêjin dewerê danî hat di wê belgê de hate diyarkirin ji bo jî belge wek esasî ku em ji xwazin ji bo ku em di cîhanê de jî bêjin û em bikaribin bidine diyarkirin xwestekê me ev in îro em di destpêka vê şoreşê de me şoreşekî mezindaya meşandin bedelê giran dane em rolekî girîng lêstê ji bo guhertin û veguhertina Sûrî de belkî şoreşa Sûrî bêjin 15 salê xwe temam kir şoreşa gelê Kurd 5 sal 6 sal hişmendiya behsî hişmendiya necetperestî him hişmendî tek û şîn daye meşandin ji bo dema em dibînin ev rejîma desthilatdar hatiye rûxandin rejîman werê ava kirin gerek mafê gelê Kurd nas bike hebûna gelê Kurd nas bike welatekî demokratîk welatekî gor hêviyên gelê Sûrî ne tenê gelê Kurd ge hemû pêk hate yani çawa me ji bo mafê gelê Kurd me tekez kiriye em di nav de jî ji bo gelên Sûriyan gelên Asûr gelên Ereb gelên Türkman hemû pêk hateyên herêmê bikaribin di nav taybetmendiyê xwe de di nav xesûsiyê xwe de di nav çanda xwe de zimanê xwe serbest werê naskirin ji ber ku em jî dizanin welatê Sûrî welatekî bi mozayîka xwe tê naskirin welatekî pirrengiya xwe tê naskirin bi salan tunekirina van gelan ser vê axî hatiye meşandin qey dîsa em ê wê trajîdiyayê bi dubare bikin yan jî em ê alternatîfa demokratî û azadî û em ê بله هوال پروین ji bo wê ew ê kamera ev bin wê wê duê çarçoveyê de bin بله هلبت و وک هلبجارتنا الترناتیفا دو یمین گوتانی سرسمان و او یک به هوال پروین کسین گون واره دانوستندنه بکن و ادکیشان آسته ده بن سروکه دسلاتا شامیه وزیرن فرماندارن و کیشان آست به راسته yani wek niha me wek alî Kurdî şamda xwe hazir kiriye ji bo wê di aliyê terefê rejîmê de hîn tiştek zelal nebûye ji ber ku hem komîta me jî hem komîtê rêveberiya xweser komîtê têne avakirin li ser esasê ku ew wesîqa ku hevalê Mezlûm Ebdê bi birêz Ehmed Şerera îmze kiriye xalê wê her xalekî wê komîte wêrine avakirin ême di xalên girêdayî mafê gelê Kurd hebûna gelê Kurd em ev komîteye hatiye avakirin ji bo wê di aliyê wa de wê kîjan komîte be wê kîjan asê de be rastî hîtî agahî negihane me hîn me nedîtiye di aliyê wa de wan çi komîte daye avakirin بله اول پروین گله گوته گوت دردکفن به تایبەتی لسر سوشل میدیا دبیجن مادم گوبریا دمکه شانده که فرمیش با کروجدات سوریه برای خدا پایتخت سوریه شامه نه شانده که دن برای خود شامه یعنی از خوازم تهنه کی جی تماشاوان را زلال بکه او شانده یا برای خسر بو اویا شانده یا کردانه هنه کی امجده بیته و که ببیزن و تجمر زلال بکش تماشاوان را راسته yani ew şandeya ser asla Bakur Rojdatê Sûrî hatiye avakirin di nav de Kurdên, Erebên, Suryanin ji bo sîstema rêveberiya xweser ji bo rêveberiya xweser bi saziyên xwe bi desteyên xwe bi hemû awayên ê ku hatiye avakirin wek sîstemekî li ser erdê hatiye pêkanî projeyekî pêkan e û li ser Sûrî an jî parçekî Sûrî hatiye pêkanî ji bo wê jî ji bo ku em bikaribin di nav yekîtîkî de Sûrî de were avakirin were çêkirin di mijarên aborî de di mijarên em dibistana de di mijarên mehkema de di mijarên hemû mijarên jiyanî
حتى شارداريه شكل جولاتي او كوميتا وي يعني وي كانوا خباتي بكي شخوا او كوميتا گشتيه و دلكيلكي هر مجاركي و كوميتا ويجي ورنا افاكرن او داليه اصلا گشتي دج بو سيستما ريفبريا خسر و شكل اميجن اليه ريفبريا خسر هاتنا افاكرن داليه اداري ومسلكي دهاتي افاكرن وتشاوا بمؤسسات وسازين دولتي را وتشاوا يكبونه كي بدنا افاكرن به هر وی ولاتی بره ببد اما وگله کرد شاندا کردی او جی نجی قطع جی ندوره یعنی و به هر نافدانستان دنه دبن لی وقت مدا دیار کرن جبرکو او اتفاق ده آدار هاتی چه کرن خاله کی تایبج بو ما فگله کرد لی بله خاله کی امبیجن نت به همون ناوروکا و نداگرتی ام دبیجن اف شاندا هجبو تایبەتمەندیە gelê Kurd nîqaş bike hebûna gelê Kurd yani tenê dibêje min mafê pêkhatayê bidin digel wê kîjan mafa bidin wê di kîjan mefhûmê de maf rejîm naz dike ji bo wê şanda Kurdî ji bo taybetmendiya Kurd ji bo herêmên Kurdê de jiyan dikin ji bo zimanê Kurdî ji bo çanda Kurdî ji bo ku em bêjin yani nêrîna Kurd wek hêzekî siyasî hêzekî civakî hêzekî rewşenbîrî hêzekî di nav tevgera vê şoreşa Sûrî de kedekî mezin daye meşandin ji bo wê yani jevdû nequtin lê belê ji bo taybetmendiya gelê Kurd ev komîte hatiye avakirin. Belê heval Perwîn beriya got ez te tevlî bikim min nûçe girêdayî vê mijarê da heft kesayet hatine destnîşankirin tu jî yek ji wan e ti kesayetên di jî henin wê tevlî we bibin tevî vê şandeyê Rasta ne heft hatine nîşandan ne hatine nîşandan de jî kesayetekî serbixweya ji ber ku yani etrafên siyasî pirsîn wê serbixwe ji kîjan alî bê wê kî serbixwe li ser kîjan pîvanên serbixwe were diyar kirin ji bo wê me her du etraf hem PNK hem NKS hem civîlên parti me hevalê mezlûm teklîf kir me goyekî aliyê xwe de diyar bike ew yekî serbixwe ne tarafdarê çi hêzên siyasî be ji bo wê roja me elan kirî hazir nebû lê wê demeke nêzik de jî wê gor agahîdayî me heval mezlûm dixwaze hem pêkhate wek nûnertiya gelên Efrînê tê hem nûnertiya jin tê de kêm ji bo temam bike hem jî serbixwe bê ji bo wê hejmarekî dî zêde bibe yani kesayeteke dî wê lê zêde bibe bine 10 kes lê belê kêlekî wan 10 kesa jê dixwazim bê jî bêjim wê şandeyê şêwirmendî çê bibin yani em wek şande em çûn me nîqaş kir em hatin wê lêvegerekî me jî hebe em ê bi hev re nîqaş bikin her xalekî ku wê wesîqa konferansê de şîrovekirin jêr divê em baş naz bikin di mijarên wê qanûnîn de di mijarên wê xeta sor kîjanin em kîjanê esas bigirin em ê çawa bikin ji ber wê rêzecivînên me weke komîte çê bibin bê komîteyên şêwirmendî re aliyê qanûnî ve aliyên tevgerên siyasî ku cî xwe nav dernegirtine em bikaribin rastî jî têrker bê ev komîte he dagirtî bê ji bo wê jî wê kêlekê şandeya 10 kesiyê wêrê ava kirin komîteyên din ê aliyê şêwirmendî de di mijarê qanûnî de wê werna ava kir. Belê heval Perwîn rastî jê em gelek spasiyate dikin bi taybetî ji ber got cejin bû jî metekir mêvan dema got rêveberiya xweser daxuyaniyê didi derbarê betlane yan jî navbera cejnê de dibêje hemû sazî betlanan xwe navbera xwe distîn tenê saziyên got pêwîstiya wan bikar hene em jî dikevin nav wan saziyên got pêwîstiya wan bi berdewamiyê henin îja em we jî dixin nav karên xwe de gelekî spas gotibû mêvana me dema xwe ji me re veqetand ev nirxandin bi temaşevanê me re par vekir gelekî spas. Gelek spas serkeftin